Piştî du heftiyan ji erdheja wêranker ku bi hezaran kes kuştin û bi hezaran avahî herifandin, wêneyên rengîn li ser kavilên bajarê Cindirês yê Bakurê Rojavayê Sûriyê hatin kêşan. Du hunermendên Sûrî hatine bajarê Cindirês ji bo ku peyamên spasiyê ji bo wan kes û welatên piştgirî, hevxemî û harîkariya qurbaniyên erdhejê kirine bihinêrin û yên pişta xwe li wan kirine. Wêneyê dilekî mezin ku bi rengê sorê vekirî hatibû kêşan li şîna avahiyên heriftî ku rojekê xanî bûn. نحن اليوم جينا على مدينة جنديريس. Îro me berê xwe da bajarê Cindirisê ku mixabin ji erdheja ku li Bakurê Sûriye û Başûrê Tirkiyê pêk hatî hejmareke zêde ya qurbaniyan lê kevt. Em li virin da ku li ser van kavilan peyamên spasiyê ji bo her kesên ku harîkarî û piştgiriya me kirine pêşkêş bikin. Me xwest ku spasiya her kesê, her tîmek û her welatekî bikin ger çi sembolîk be jî hevsoziya xwe ji bo birînên me derbirîne. Em wan kesên ku harîkariya me kirine û kesên nekirine jî ji bîr nakin. Hunermend Selam Hamid mijîlî temamkirina wêneyekê ye. Keçeka genc bi çengan nîşan dide ku bi harîkariya komeke balonan tê bilindkirin. نحن اليوم في مدينة جنديريس. Em îro li bajarê Cindiresê yê ku wêran bûye li ser xirbeyên avahiyên ku ji ber erdhejê hilweşiyane wêneyan çêdikin. Em van wêneyan bo peyama spasî û destxweşiya kesên ku destê alîkariyê dirêjî me kirin çêdikin. Em ê kesên ku piştgirî û alîkariya me kirin çi cara ji bîr nekin û hevdem yên ku em bêzar kirin jî. Li gorî Neteweyên Yekbûyî bi hezaran kes hatine kuştin. Ev devere ji aliyê serhildayan ve tê kontrolkirin ku digel Serokê Sûriyê Beşar el-Esed di şerî de ne. Ev jî hewlên harîkariyan aloz û zehmet dike. Sûriya texmîn dikit ku heta niha pitir ji 1414 kes li deverên jêr desthilata hikûmetê hatine kuştin. Erdheja şeşî Şubatê bû sedema wê yekê ku bi milyonan kes pêtiviya wan bi harîkariyên mirovî hebe. Gelek ji kesên rizgar bûne jî di vê zivistana sar de bêmal û hal mane. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.